Demê baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan. Xoşhalîn çareka dî em hûn geştine fêk ji bo pêşkêşkirina bernamê hewayê rojane Êvara Badînan. Bîneran wek hûn zanin di heftiyê de em radibînin mêvandariya hemî rojên heftiyê em bêjîn rabîn mêvandariya kesanekê yan çend kesana bo wê yekê hevniyasînek û hevnêzîkbûnek û lêktêgihiştinek û lêkwergirtina em bêjîn mifayekê baş li vî mêvanî bête wergirtin bo heweyên bînerên hêja û xoştivî û em bêjîn bo evrûke jî û bo pitir xizmetkirina hewe bo pitir xizmetkirina tevaya xelkê me yê xoştivî em rabûne bi mêvandariya mamosta Mala Mihemed Seîd Navişkî gotarbêj û pêşnivêjê mizgefta Mala Arif li parêzgeha Dihûkê. Anheya Xwedê evrûke dê babetê me li ser bênfireyê bît, ser sebrê bît. Dema em bêjîn sebir çi ye? Çi pênaseyek bo bênfireyê heye? Çawa mirov dê yê bênfire bîtin? Mirov dê kengî em bêjîn yê bênfire bît? Erê hemî wexta vêt yê bênfire bît? Yan em bêjîn tenê wextê mirovê dikevîte arîşekê viya bît wê gavê hizirketin yê bênfire bît? Yan jî wextê mirovê çim kêşe jî nebin mirov Herdem yê li ser xwe bîtin û wê şukrîdar bîtin û em bêjîn sebr û tehemil li dev mirovî hebin. Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wekî vana dê anehiya Xwedê li vî demê diyarkirî li mamostayê berêz hêne kirin. Wekî her car dibêjime hewe hîn jî bînerên hêja û xweştivî dişên rêka wan çimara ew ên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê gel me bikin û rastew xwe digel mamostayê baxivin sebaret her pisyarek û pêşinyareka hewe hebît. Lê dê dubare bêjime hewe û daxwazî jî ji heweyên hêja û xweş tevî dikem. Ez hez dikem em ji babetî dernekevîn çimku heger em ji babetî derkevîn belku babet deristayî negihîtin û çi em bêjîn îstîfadeyê kes lê nebîn. Lewma dê bêjime we her pisyareka ser babetî bîtin anehiya Xwedê dê hête bersivdan û ez hez dikem jî wekî me gotî babetî dernekevîn. Mamosta li destpêkê tu gele gele bi xêr hatî ser seran ser çava ev rû kebû bernamê me. Barakallahu fîk. Dest şa razî bît. Zor zor spas. Mamosta Kerem destpêkê pênaseyekê bideyne ser bênfireyê, pênaseyekê bideyne ser sebrî. Em bêjîn aynê pîrozê Îslamê de çawa sebir hatiye pênasekirin? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Sabir êk ji wan exlaqan ew ê gelekê bi qedir û gelekê mezin û gelek gelek cara Qur'anê de behs hatiye kirin. Sabir ibaret e ji vê mirov yê bi tehemmül bît, yê bên fireh bîtin, yê bên teng nebîtin. Muqabilî sabrê dibêjinê ceza. Ceza jê ev e ku mirov hemî wextayê bên teng bîtin, tehemmül nebîtin, xwe li ber çi şûla negirîtin. Bêca sabir jî ya hey li ser taetê ku mirov bike, taetê Rabbê xwe. Sabra hey li ser hindê ku mirov gunehê bihêlît û neket. Wanê ev nefsa heberê mirovî didete xirabiyê. Munker li ber wê gelek cara yê şirîn e. Bêca heker vê nefsê sabir nebîtin, ev ê şirînahiyê naberdet. Ber hindê êkiş eczaê sabrê ev e sabira li ser nekirina gunehê. Ya dî sebra li ser kirina taetî, taet jî panê şûl pê divêt, cuhd pê divêt. Hindek meşeqet ya tê de hey, hindek herekat in, hindek şûl in, hindek feraqê vêt mirovê bide tê. Ya heke mirovî sebir nebîtin ev e mirovî taet jî hêla û ev e mirov kete di gunehê jî de. Her wisa sebir ya hey li ser meqadîrê Rabbil Alemîn. Ku her tiştekê hebitin Rabbil Alemîn teqdîra wî ya li ser. Ne hema eşwayî ev tiştê te çêdibin, ev musîbetê te diqewimin, ev şûlê te, evê te em dibînîn li ber çavê xwe, hema hosa eşwayî çêdibin ev e nîne. Rabbil Alemîn teqdîra wî ya li ser û hîkmet jî ya pê hey. Rabbil Alemîn ya hez kirî her du hebin li vê dinyayê, dinya ya şêlî bitin, ne ya safî bitin, ne hemî yê paqij bin, ne hemî ew bin, ne yê paqij, ne hemî xweşî bin û ne hemî nexweşî bin. Rabbil Alemîn ya têkel kirî. Ev jî bo îbtîla e. Liyebluwekum eyyukum ehsenu amele. Vêca li vêrê vêd mirov yê bi sebir bit, yê bin fireh bît, yê bi tehemmül bitin li ser wan musîbetê Rabbil Alemîn înte serê mirovî. A ev e mefhûmê sebirê yê am di şerîetî de wextê behs tête kirin. Belê. Mamosta, sebir bi xwe jî em bêjîn îbadetek e û bi mirovî tête hesêbkirin. Belê sebir îbadet e. Çiko sebir tu yê zextekê li nefsa xwe dikey. Ji ber Rebbê xwe. Tu tîşî ew ê dî nabî gunehê nabe bî ji ber Rebbê xwe tu yê vê nefsê digirî. Çunku nefsa mirovî bi xwe emrê mirovî bi xirabiyê dike. Ça Rebbil Alemîn behs ketin wextê di Sûret Yûsuf de dibêjtin, Inne nefse le emmaretun bissûî illa ma rahîme Rabbî. Nefsa mirovî emmar e. Ne gotî amîr e ya gotî emmar e sîxê mubalexê ye yanî gelek emrê mirovî bi xirabiyê diket. Vêca ew têne bitinî Rebbil Alemîn rehem pê birî ew çi nedê Rebbil Alemîn wî parêzît. Vêca wextê mirovî sebr ji ber Rebbê xwe kêşa, sebr ji ber Rebbê xwe kêşa ev e Rebbil Alemîn dê bo mirovî bi îbadet hesêb ket. Û hedîsa Pêxemberiya hey sallallahu aleyhi we sellem bêjt we ma u'tiye ehedun ataen xeyran we ewse'a mine's sebr yanî kesek nîne tiştek bo hat bite dan çêtir bit û berfirehtir bitin ji sebrê. Ji bo sebrê çi hudûd nîn. Pêxemberê Xwedê Teala sabir bûn. Rebbil Alemîn methê wan kirin li ser hindê ku sabir bûn. Inna wecednahu sabira. Behsê Eyûb pêxember aleyhîsselatu wesselam. Ni'mel ebdu innehu ewwab. Yanî xweş ebd bû ew yê ewwab bû, yê reca bû, gelek zivrî rêka Rebbil Alemîn digirt. Gelek îstîxfar dikirin û gelek tewbe dikir. Mana wê ev e, Sebir îbadet e. Heke Rebbil Alemîn ser xeyrî îbadetî methê kesekê nake. Belê. Mamosta, sebirî cor yan em bêjîn new'ê di xwe hene ku em bêjîn ev e new'ekê sebirî ye û ev e êkê dî ye û ev e êkê dî ye yan jî hema sebir her êk e û her sebir e. Sebir yanî muxtelif e çiku gele mecala digirîtiye, berfireh e. Belê. Gele tişta digirîtin bes vê gavê me ye hey sebir Li ser cehdekê bedenî yanî mirov şûlekî biketin, zehmetê pê ve bibetin, meşeqetek bête di rêka mirovî de, nexweşî bo mirovî çê bibitin, giraniyek tê de bîtin, hindek şûl pê bivêtin heta tu bikey. Wekî new'êt îbadet e. An jî mirov heta xidmeta ehlê mala xwe biketin, xidmeta xwe biketin, xidmeta xeyrê xwe biketin, teawunê li ser başiyê û qenciyê û teqwa Rebbil Alemîn biket, cehdek pê divêtin yê bedenî. Yanî bi cismê xwe vê mirov hindek şûlî biketin ev e new'ekê sebrê ye vê tu sebrê bikêşî heta tu bi şêvî şûlî bikey. Heger te sebir nebitin hema dê pîçekê key dihêlî. Sebra mirovî dê hema hêşta bi rê ve dê qet'a bît. Yê hey jî sebra wî hema timînîtin hema her timînît û her timînîtin ev e sebirê sebir e. Ya hey jî sebra nefsî. Meselen dilê mirovî çite gelek tişt o. Hewayê nefsê manê berfireh e. Û Rebbil Alemîn gelek melezzat û gelek xweşî û gelek tiştê di wesa ku çav biçinê û di heram jî Rebbil Alemînê di vî kewnî de peyda kirîn. Rebbil Alemîn em ê di mubtela kirîn pê. Ka dê kîşk kişme xwe li ber girît, kîşk xwe li ber nagirîtin. Vica meselen vê gavê heta mirovê bi rojî ye dilê mirovî dê çite avê. Mirov dê tehnî bît. Av li ber mirovî dê geleh şirîn bît. Dê gelek bi qedir kevît. Nefsa mirovî dê îlhahekê li mirovî ket. Heke mirovê bi sebir nebîtin hingê ne dîle mirov hema dê çitin rojiya xwe xwit. An jî meselen vê gavê kiçe hîcab Rebbil Alemîn ya li ser ferz kirî. Dibîntin gelekê ji wekî wê net muheceb in. Heker ew xwe li ber vê negirîtin bêjtin pa ez ji wekî wan ma çi ferqa min û wan heye. Emrê Rebbê xwe heta teqdîm diketin li ser van modêl û van edetê tişinîka peyda bûn. Ew ê ji hinde sebir pê divêtin Rebbil Alemîn dê cezayî detê. Ev e ji delîl e li ser hindê ku sebir îbadet e. Rebbil Alemîn bêjtin Innema yuweffes sabirûne ecrehum bixeyrî hisab. Rebbil Alemîn bêyî hesêb ecrê sabira dê detê. Ew ê sebrî dikêşin bêhna xwe fireh dikin. Rebbil Alemîn wextê gotî ecrehum, ecr li ser wî tiştî ew ê îbadet bît. Vîca ev e her du vîca li vêrê yê hey sebir iş şehweta heram. Bêjne vê îffet di erebiyê de ku mirovê dehmen paqij bîtin, yê dîrî gunehê bît û hinde cara sebir ya heyt şerî de bêjne vê şecaet. We sebir car ya hey mirov dê şêtin kerba xwe daîrît. Kerbê di mirovî de gelek vebin bes mirov dê şête nefsa xwe. Dê kerba xwe daîr dîf wê kerbê naket û li dîf naçît, çi teserrufê di xelet naket û çi axivnê di xelet jî nabêjît. Dê her li ser hemdê xwe bitin hindî jê bêtin dê rabitin kerba xwe daîrit bêjne vê hîlm. Hîlm êkiş sifatêt Rebbil Alemîn e û El Helîm êkiş navêt Rebbil Alemîn e. Her wesa cariya hey meselen rîdaneke, hadîseyeke dê bi ser mirovî de êt. Dê gelek mirov pê tengav bît. Û ser haleta re jî mirov xwe bi çê wesa naîn te derê. Ne herekek, ne axiftinek, ne teserrufeka xelet. Ev e jî mana wê singê mirovî yê berfireh e. Ya dî jî ya hey mirov dê sebrê kêşte li ser hindê û sirrekê bi veşêrî. Sirreka li dev te hey ne ya hindê ye bête gotin. Û nefsa te jî îlhahê diketin ku tu bêjî çiko tişteke bes yê te hey. Mirov hez ketin tiştê bes mirovî hey yanî bariz ket, diyar ketin. Ser haleta ra mirov hema vê sirrê bo Xwedê Teala bi veşêrî. Eve jî newekê sebrê ye bêjinê kîtman es sîrr. Ya hey jî sebra ji çi? Mirovî vê gavê Rebbil Alemîn hindek rizq yê bo mirovî teqdîr kirî û yê teqsîm kirî û her ebdekî kanê Rebbil Alemîn çend bo dana ye Rizqê wî dana. Belê e. Vêca çavê mirovî hind dil zêde yê nebît. Bêjne vî new'î sebrê bêjne ez zuhd. Di erebiyê de ku dinya hind li ber mirovî ya bi qedir nebîtin û heker hindek ji qîtê wê hindek ji meta'ê wê ji mirovî çû Hind dilê mirovî dîfra neçîtin. Ya dî ji ka hey meselen Rebbil Alemîn ya teqdîr kirî bo mirovî hinde rizqê te. Mirov dibîntin xeyrî mirovî gelek ji pitir pitir ji mirovî ye hey. Ser haleta ra çavê mirovî li yê wî nebît. Hema her hizra mirovî ji li ser wî malê zêde nebîtin ew ê Xwedê daye wî dibêjine vê qenaet. Yanî ev dibine enwaê sebrê. Yanî gelek mecalata vedigirin. Vêca ev sebrê he kamil bibit li def mirovî, heyata mirovî dê bite heyateka dilxweşî û ya bi seadet. Belê. Mamosta, em behsê sebrî bikeyn ta çi rade mirov yê bi sebir bît her baş e. Erê li erdekê sebir rawestît baş e yan em bêjîn hema mirov çi bête serê mirovî, mirov çi qonaxa jiyanê de bîtin, Çi bînîtin, çi bînît em bêjîn yê rûy dayû heta dîmayê mirovê bi sebir bîtin çend baş e. Bawer ke sebir hema esle û esas e di heyatê de. Mirovê bi sebir bît. Bes ne wextê vê ca mesela sebrê welê bêtin ku mirov hema di hemî tişta de hema yê bêdeng bîtin bi hêceta sebrê. Belê. Belê eva hej çênabîtin. Yanî tewazunek vê hebîtin. Vê ca hindek new'ê diyê di exlaqî peyda dibin. New'ê diyê di exlaqî peyda dibin. Meselen emrê bi me'rûfiyê hey. Hêke hema her yê yê di ber te re çît, hevalê te ye, tu tu şerma da an jî tu dibêjî dê sebra xwe gel fireh kem, bêhna xwe li gel fireh kem. Tu emrê wî bi başiyê nekey, emrê wî bi kirina nivêjê nekey, emrê wî bi exlaqê baş nekey an jî tu yê munkerekî li dev dibînî. Hindek cara xeberê têne ser devî, hinde hinde cara sîndê direw yê dixwt. An jî dilê wî yê çitê ku rîbayê wergirît û rîbayê bixwt. Vî haletî de tu bêjî hema dê rabim bêhna xwe fireh kem. Hema ez nehya wî ji wî munkerî nakem. Hema bila her li ser wî munkerî bitin. Ma min çi şûle jê heye? Heva hejî çênabîtin. Yanî halet ji haletî ferq e. Zor baş. Mamosta em dê va peywendiyê wergirîn. Bo me du peywendiyên heyîn bêgavê dê wergirîn û dê zivirîne ve ser timametiya babetî. Kî digel me? Kak Barîn Xan bibore. Elo bar baş. Ser çavêt min Barîn. Dest xweşî li te û bernamê te dikem. Zor spas fermo. Û xerat na mamostayê jî dikem. Zor spas bo te fermo Bes me pirsiyar hebin eger bersiv li ser daba. Belê. Pirsiyara min ya yekê ew e eger kesek ji mala mirovê emrê Xwedê kir û bo sebir înanek hinde mirov xêrekî bike Yan Fathekî bo bixwîne gelek dibêjin nagehine destî, ka cê gehine destî yan ne? Belê. Me li destpêkê jî gotî barîn ez hez dikim Xwedê bi babetî ve girêdayî bin çimku da bersiv ser bê dan bes kerem ke ya dijî. Pirsiyara min ya duyî jî gewe ka çona reya mamostayê çona muxberê li êvara eydê bî baştir e yan roja eydê xwe? Zor spas bo te. Belê. Em dê peywendiyeka dî wergirîn? Belê, dê peywendiyeka dî wergirîn. Alo merhaba. Ser çavê min zor spas. Çonî kak Bilbil başî? Ser çavê min zor spas. Memnûnim kak Barzan. Fermo bira. Wezil çona ahwaltan? Wela zor başî ser çav. Fermo. Umêdî serkewtitan bo dixwazim. Zor spas. ئەوە بەخێراتنی مامۆستای دەکەم دەستخۆشی لێ زۆر سپاس. دەستخۆشی لێ دەکەم بەڕاستی مامۆستا سەوەرەکەی بە ڕێک و پێکی باس کرد و توانی حەقێکی تایبەتی خۆی بدەم. زۆر سپاس. ئینشاڵڵا خوای گەورە پاداشتی بداتەوە. ئامین. ئینشاڵڵا ئامین. و داوا لە مامۆستاش دەکەین کە لە دوعا خێرەکانی بێبەشمان نەکا. ئینشاڵڵا ئامین. من پرسیارێکم هەیە لە مامۆستای بەڕێز. بەڵێ فەرموو. ئەگەر ئەو کەسەی کاتێک کەوا سەبری نەبوو توڕە بوو. چی بکات باش؟ ئایا لەو کاتە دانیشێت یاخود ئاوێک بخوات یان سەردانی دەرەوە بکات؟ چی بکرێت لەو باشە ئەو کەسانەی کە بێ سەبرن یان لە چ کاتێکدا وەڵامیان نەدرێتەوە؟ ومن بەچوانەشەوە سوالێکی لە مامۆستای بەڕێ دەکەم. کۆمەڵێک کەس هەن بەڕاستی ئەگەر بێت و دوو ئەڵێ بەهاوسوکەوتیان لەگەڵیان سەبر بی ئەتوانم بڵێم ناگەین بە قەناعەت یانی قەناعەتیان پێ نایەنی. ئایا لەو کاتانەشدا چۆن مەسەن هەڵوێستەکانمان بگۆڕین یان چۆن تۆ داواکاریەک شتێکت لای کەسێک هەیە ئەگەر هەر بەردەوام سەبر بدی سەبر بدی خۆت بێ بێدەنگ کەی ئەویش پێت نەداتەوە ئایا ئەمە ئایا سەبری سنووری نییە مامۆستا گیان لە دینی ئیسلامدا؟ هەر ئەوە بوو کاک بارزان. زۆر سپاس بۆ تۆ. زۆر زۆر سپاس بۆ تۆش سەرچاوم زۆر بەخێر بێی. بەلێ بینەر هێژا ئەم دچینە ڤێ ناڤ بڕێ ئەم دێ ڤەگەڕینەڤە تمام کرنا بەرنامەی و دێ بەرسڤا پەیوەندیا دێ گەل مە. Gengeşeka germ bo hindek babetên ji hejî behskirinê. Bernamê bi kurmancî hemî heftiyan dê li van demên diyarkirî li ser şaşa Badînan Sat hête pêşkêşkirin. Pêşkeftina bajêr û bajêrk û komelgehên Kurdistanê gehiştîne çi ast? Bernamê ava Her du heftiyan carekê dê li van demên diyarkirî hête pêşkêşkirin. Belê bînerên hêja dubare em vegerene ve stûdyoyê bo temamkirina bernamê hewaya rojane êvara Badinan. Mamosta em dê ji barînê dest pê keyn. Behsê wê çendê diketin mirov dê çawa xêrê bo miriyê xwe ketin û di kîş wextî de xêrê bo biketin baş e. Bawer ke ma çi wextê xas nînin. Ma wekî xêra bo mirov bi xwe diket. Ku mirov yê sax. Û xêr digehine mirî yê bisirman ser îmanê bi mir bît. Bes xaseten yanî vê gavê mewesimê di xêrê ne pitir bîra mirovî li xêrê tê. Wextê mirov bîntin gelek êkê feqîr e yê ketî ye zîkayê tu wekî wî bi dest mirovî nakevin. Mirov hingê manê xêrê biketin wekî Rebbil Alemîn bêjtin ew ît'amun fî yewmîn zî mesxebetin yetîmen zâ meqrebetin ew mîskînen zâ metrebetin. Ve Rebbil Alemîn xas behsê vî haletî kir. Yanî rojek bitin vî mesxebe. Mesxebe bo feqrê ye, bo feqîriyê ye. Ew feqîriya zêde. Vêca mirov di wî haletî de xwarinê bide te kê? Yetîmen za meqrebetin êkê êtîm bitin mirovayînî li gel mirovî hebît. Ew mîskînen za metrebetin an jî êkê feqîr û jar bitin wesa yê feqîr bi ti dê bêjî hemayê bi axê ve may. Wa di van haletê di hosa de yanî van firsa mirov ji xwe neket û ji miriyê xwe jî neket. Xêrê digehinê. Zor can. Dua digehinê. Belê. Mesela êke neçûye hecê yanî umreyekê mirov ji pêş ve biketin digehinê. Wesiyetek hebîtin wesiyeta wî mirov bi cih bînt heker wesiyeta xêrê bîtin ne di zulmê û teedayiyê de bîtin. Ev hemî baş in. Îstîxfara mirov biketin her car wextê mirov dua bi xwe diketin bi wan jî biket. Duayê bo heştê bo biket. Duayê xilasbûna ji agirî gelek baş e. Zor can. Mamosta Rojek heye ku em bêjîn ji layê ayînê pîrozê Îslamê ve hatbîte destnîşankirin, filan rojê herine ser maxberê pitir xêrtir e, em bêjîn êvariya pêncşembî ku vê gavê gelek xelk belku di wê rojê de çin, her barîn xan behsê wê çendê diketin. Pêxemberê Xwedê eleyhîsselatu wesselam ewil car nehya sehaba kiribû ku biçin sera qebra bidin. Piştî hingê Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam ruxsat da. Çiku wextê mirovî mirov çû ser meqberê ew dê bîra mirovî li mirinê êt. Bîra mirovî dil mesîrê mirovî jê êt. Îca di vê rê de çi wextê tu xas nînin ku tu bêjî îlla di vî wextî de wekî vê gavê em nivêja xwe dibê dikeyn îlla di roja xwe dibê de bît. Ev tiştê henîn e. Xaseten vêca bo jinka Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam teşcî li ser sera dana qebra nekiriye. Bes xaseten bo zalama Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam gelek teşcî'ya kirî da dilê wana pitir nerim bibin. Jinik jî heke biçite ser meqberê dilê wê gelek gelekê naziktir e şî zalamî. Dê tesîr lê bît. Ne dîre ew tesîr tesîrê bi xwe li mala wê jî bikete li gel zalamê wê hemî wexta miriyê wê li ber çavê wê bîtin. Eve jî îhtîmale êk ji hîkmeta ne ku hin teşcî'a jinka nehatiye kirin ser hindê sera meqbera bidin. Belê. Mamosta Kak Barzan behsê wê çendê diketin bêjîtin heger êk yê bê sebr û tehemil bîtin. Wê gavê ew çi biket dê ew sebr û tehemil bi dest bihên û dê kontrola em bêjîn nefsa xwe ketin. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi we sellem bêjt we men yetesebber yusebbirhu Allah. Tesebbur ev e te'dayî te'dayê li nefsa xwe bikey ku tu bi sebr bikevî. Te'dayê dê dê li xwe ket. Dê cîhadekê li gel nefsa xwe ket. Dîf wê bên bê sebriyê çi şûla naket, çi fi'la naket. Dê xwe elimîn te hindê Rabbil Alemîn dê harî ket. Dê te'ewuzê ket. E'ûzû billahî mineşşeytanîrracîm. Wextê li êciz dibît, wextê êciz bû Xwedê hez ket piştî hingî heker sualeka hatî. Wextê mirov êciz bi tu bên sebir bê sebir bît ka mirov dê çi ket. Di tu wêrê de cevab dan înşallah. Belê înşallah. Mamosta di heman dem de her kak Barzan behsê wê çendê jî diketin. Belê. Dema mirov dibînîtin Xwedê milk û malekê daye kabrayekê û wekî cenabê te amaje pê kirî belko mirovê feqîr e û hind nîne. Belê. Wî haletî mirov çi biketin ku her mirov mîn te ser hemda xwe mirov em bêjîn ji nav kevlê xwe dernekevîtin û çi tiştên zêde dernebêjîtin ku em bêjîn gunehek bo mirovî bête nivîsan. Vê gavê Pêxemberê Xwedê eleyhîsselatu wesselam bêj leysel ghina an kesretil arad innemel ghina ghinen nefs Qenaet serê hemî zengîniyê ye. Heke mirovê qane bît, kêm ji destê mirovî de hebît, mirovê zengîn e. Û heger mirovê qane nebît û dinya di destê mirovî de bît, hingê mirovê feqîr e. Yanî bila nebe sehkete maddey, bila sehkete ruhê jî, bila sehkete nefsê jî, bila sehkete wê ya dilî de. Vêca bila ber xwe sivik ket û bila bizanetin feqîrî jî ne eyb e, feqîrî jî xêr e. Fuqeraêt muhacira, feqîrêt muhacira Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi we sellem dibêjtin berî zengînêt wan bi 40 sala dê çine bi heştê. Yanî pa zengînêt muhacira hebûn û feqîrêt muhacira. Pêxember hebûn feqîr. Pêxemberê me aleyhi salatu wesselam bila hindek qudwe bi xwe sehketê, bila bidan te ber çavêt xwe. Pêxemberê me aleyhi salatu wesselam êkiş nemazican e. Hindek cara Pêxemberê Xwedê da ête mal sallallahu aleyhi we sellem çit mal da nebû. Hindek cara şev û roj çûn bes xwarin qesbek bû û hindek av bû. Vêca heke mirov hizira xwe di van qudwa de biketin dê feqîriya mirovî li ber mirovî sivik bît û şîna wê de Rabbil Alemîn qenaetekê dete mirovî ku nefsa mirovî zengîn bît. Belê. Zor zor ciwan e. Mamosta em dê va peywendiya jî wergirîn. Du li ser hêlê ne. Kak Şêrwan. Dem baş. Selam aleykum. Aleykum selam ve rahmetullah. Kak Şêrwan. Zor spas fermo. Zor spas fermo kak Şêrwan. Valla Muhammed Saîdî dikin gelim. Zor zor spas bo te fermo kak Şêrwan. Bo bes ser sabriyeke benim. Belê kerem ke bira. Qusê Seydayê got çayeke kelimir wî geleve min di çaw mirov şin tehemilêke dan sabrî kêşitin û me rûn kir bo Seydayê Mela Muhammed Saîdî. Belê her ev e kak Şêrwan. Belê. Zor zor spas bo te ser serê min ser çavê me peywendiyeka dî heye. Belê. Selam aleykum. Aleykum selam ser çavê min heyf. Pirsyara min bo bernameyê re xerîb heta çi hed keçik û kurekî ser rizqê xwe û razî bin. Sebrê bikêşin. Belê. Her ev e bû heyf. Belê. Zor zor spas me peywendiyeka dî heye. Belê. Ya kak Şêrwanî ez bawerê me ev e belku me du cara jî bîtin bersiv ser day mirov dê çawa em bêjîn sebrê kêşîtin. Me bersiv ser dabû bes hema tenê ronkirinekê bû bi deyê mamosta da dilê wî jî li me nemînîtin. Bawer ke mesela sebrê dê mirov bi sebir kevîtin ecrê sebrê bizanît. Belê. Xêra wê bizanît. Mirov bizanitin ew musîbeta tête serê mirovî bo mirovî ya bi xêr e. Mena Rabbil Alem bêjt we beşşîrî sabîrîn. Mizgînî bide wan kesê sebra xwe dikêşin, bêhna xwe fireh dikin ser musîbeta bi her musîbeteka hebît. Ya malî bîtin, ya eyalî bîtin, ya her tiştekê hebît. Ellezîne îzâ asabethum musîbetun qalû inna lillâhi ve inna ileyhi râciûn. Hevene wextê musîbetek tête serê wan hema di gavê de hizira Rabbê xwe dikin. Hizira hindê dikin ku ew milkê Xwedê ne û dê her zivirine defwî. Inna lillahi em yê Xwedê ne û dê zivirîne defwî. Vija evê tosa Rabbil Alemîn ecrekê mezin dê detê. Ulaike aleyhim salawatun min rabbihim ve rahmetun ve ulaike humul muhtedun. Rabbil Alemîn musîbetê dayîn da hindeka Xudan xêr biket. Yê hey Xudê Teala dereceyeka bo nivêsî ya bilind il dev xwe ib emelê xwe nagehtê. Rabbil Alemîn hind musîbeta dê înte serî da bi van musîbeta wî bigehînte wê derecê. Heta roja qiyametê ehlê berfirehiyê ew ê gelek musîbet nedîtîn dê temendiya hindê kin, dê xweziyê hindê rahêlin ku Rabbil Alemîn hişta musîbet îna bane serî da ecrê wan meztir lê hatba, da dereca wan li beheştê bilindtir lê hatba. Zor can. Belê. Me peywendiyên heyîn birader gelek ser mîn ne li hîviya peywendiyê em dê van jî wergirin paşî dê hîn hey vê vê rahîn û bersivdana pisyara wê. Belê kerem ke. Kak Abdullah. Elo êvar baş. Ser çavêd min. Kerem ke bra. Elo. Belê fermo. Xêr te mêvanê te dikem û Ser serê min. Serkeftinê bo we dixwazim. Ser çavêd min. Belê dişêm pisyorekî ke. Fermo birayê min kerem ke. Belê ez xwe êkê ji wan im ez gelek car ez zîka toret bim ceger mamostayê şîrove kiribû ne hemû haleta de bes hendek car ez zîka toret bim ez zîka nayê me xwarê jî. Belê. Zor zor spas bo te. Kak Abdullah kî digel me? Alo. Ser çavêd min rojan. Xanim baş in. Ser çavêd min fermo. Fermo rojan. Ser çavêd min fermo heker piçek em bijîn lezê lê bikey rojan. Belê. Diyara me ew ez bîrim ka çi hede mirov ser yanî rizqê xwe yê razî bît hema her yanî mesela mirov dîjî ez hemî gava bêşans im heyatê de. Belê. Heyata xwe de. Belê. Hema ez ez. Ser çavêd min. Xêr hatî. Me peywendiyeke dî he? Belê. Şevîn. Alo. Ser çavêd min Şevîn kerem ke. Selam aleyk. Aleykum selam ve rahmetullah. Fermo. Xêr hatina mamoste king. Ser serê min fermo. Hêvî dikin ji Xwedê rojî duatek me Xwedê Teala vê Remezanê ji me qebûl ketin. İnşallah amîn. Bes heger ez mesela ji babetî derkevim min pirsyareka yeker mamosta ser wan ketin. Kerem ke xwe di her çende me yê gotî babetî em nişên derkevîn lê te ewilî daxwazî kir fermo. Bes ema min diya piçekê ser ez cîba xwe dîtin ser zikatê pêgavê kanê pare çend in û ez dax çi dîtin ema kurtî heger me zanîba gelek baş bî. Şükran. Bes yanî me zanîba ka pare çend û erzaq çend in mesela birinc ka çend kîlo ne û Zor spas bo te. Ferm ser çavê me hatî. Me peywendiyek xwe dî he? Kî digel me? Alo. Alo. Serçavê min fermo. Selam aleykum. Aleykum selam ve rahmetullah. Bes eger çek dengê televizyona xwe kêm key kak eyo baştir bîtin. Seyde çale. Serçavê min fermo. Seyde min pirsiyara kutey. Bes piçek dengê televizyona xwe kêm ke serçavê min fermo. Zor zor spas bo te fermo bira. Seydo ez xwe feqîr im malê xwe. Belê. Bavê min nexweş e, min du nexweşî destî dozî kosta min kedî tone. Bawer bike tu dengê televizyona xwe kêm ke de em tev gehîn kak Eyûb hîç tiştekî ez tê nakem. Seydo. Belê. Min got ez xwe xwe de nexweş im malê xwe. Belê. Min got tedê zikat kosta min kedî tone. Ka zikat li ser te dikevît? Belê. Belê. Her ev e bû kak Eyûb. Ser çavê me hatî. Min peywendiyek we dî he? Alo. Fermo. Alo. Alo. Ser çavê min. Çavê bira baş e? Ser çavê min. Têranê mêvanê te dikim. Zor zor spas bi te kak Mahir fermo bira. Seyda hewêdiyê babetê we. Sabir. Ser sabrê. Bên firehî belê. Xwedê Seyda heke bêvar rastî em piçekê hesabî dîn. Belê. Ji ka em çi bikin dê dê ewê dî bi. Belê. Dê tûna sabrê keşî ku ser sabrê dê. Belê belê. Her ev hebû kak Mahir? Belê û nisbet zikata jî. Belê. Zika ji pazdehê ve manê dirist e mane seyda. Belê. Ji pazdehê ve dirist e. Û ka ji pazdehê ve min ka dirist in zikatan ne. Ji pazdehê ve. Fitre. Te behsê fitrê ye an zekatê? Ramazanê ve dirist e fitey. Behsê fitra ye an behsê zekatê ye? Fitra, fitra zikata. Belê. Her ev hebû. Belê belê dirist e. Fitra. Belê belê. Û ka çendê çend, ser çendê ye? Dirist e. Baş e memnûn. Ser çavên min, ser serê min. Em bersivê bideyn biraderan? Belê. Em dê ji heyvê vê re hîn mamosta behsê kiç û kur hat ketin. Em bêjî hîn kiç û kur taybet ew ê hêjta jin neyîna yan jî nekirî bêjtin ew çi bikin dê bi sebir bin. Xwedê hema esbabê sebrê peyda ken û dê mîne li hêviya rizqê xwe. Belê. Ya dî jî dê zan hemî tiştê teqdîr kiriye. Belê. Înna kulle şey'in xeleqnahu biqeder. Belê. Ka Rebbil Alemîn çi bo mirovî nivêsiye dê her gehte mirovî. Belê. Ka çend rizq bo mirovî nivêsiye. Vica ne rizq îlla qît e. Hema hemî tişt in. Evêt Rebbil Alemîn dete mirovî. Yanî heta ilim jî rizq e, heta sebir jî rizq e. Ev exlaqê te jî Rebbil Alemîn yê teqsîm kirîn. Qenaeta teqsîm kirî. Bênfirehiya teqsîm kirî. Herêkê hindeka dayê, hindeka geleka dayê, hindeka kêma dayê. Rebbil Alemîn hîkmeta pê hey. Vica hema dê sebira xwe kêşin û ya dî jî dê esbabê Yanî vê gavê hindek cara mirov jî bite sebebê xwe Rebbil Alemîn esbab ji kê peyda kirîn. Yanî mirov qani be bitine tiştê mewcûd. Ne tetelluatên mirovî gelek bilind bin, zêdey zêdey mirovî. Bêt mirov asa jî hizirê bi xwe neketin paçî dê mirov mînît. Belê. Gelek biradera em bêjîn her behsê wê çendê kir ka mirov çi biketin yê bi sabir bît me gelek cara got û her eve jî êkiş em bêjîn wê çendê bû. Lê du biradera jî behsê wê çendê kiriye ka em bêjîn fitirê mirov çawa bidetin û çi bidetin, et em bêjîn Hema sala wekî her ev her rokê de. car e. Wekî her car e. Hinde ulema ji serê Remezanê dirust dikin. Belê. Heta du mahîka Remezanê û berî nivêje eydê. Belê. Hindekê dî jî dibêjin ne baş e mirov hên hind lezê li fitirê biket. Mirov texîr ket heta du rojek wesa bo Remezanê dimînin da bine xwarina eydê. Ew hêjta çêtir e û baştir e jî û pitir dê meqseda şer'î pitir pê bi cih êtin. Wekî dî jî ya hatî tehdîdkirin yanî qîbelî hindek ulema ve ku yanî hema ev e ya miqerrer e jî di kitêbê fiqhî de ku çar kul min bi her du desta dê mirov tijî destê xwe ketin qîtî bo her neferekî. Belê yê biçîk bitin yê mezin bitin di nav malê de kanê kî heye dê ji pêş hemiya vedin. Beden ya dirust jî û ya baştir jî, ya bêşiktir jî, ya kesekê negotî na çêbît, qît e. Bes mesela para û teqdîrê ew sohbetê li ser heyn û hinde ulema men'e dikin, hindek rê dibenê. Vêca mirov wê biketin ya mirov zanitin bo mirovî ewil baş, piştî hingê bo miqabilî mirovî. Ya bo te baş ev e tu bizanî tu bi dirustahî, te bi dirustahî, belê, ev îbadetê het te wekî Xwedê viyayî eda kir bêşik. Heve ewil e yanî bêt mirov sehkete bê. Elhamdulillah vê gavê heke mirov sehketê qîd ji kê mişe ye. Piştî hingê jî feqîr rastiyê peyda bûn, xaseten piştî van ezmê peyda bûn. Mamosta eger em behsê kesanên sebirkêş bikeyîn em bêjîn et kîş boçî hindek cara wextê musîbetek çê dibîtin şinî dê bînî tiştekê dît naxa mirovî de derkeft. Belku heta wê gavê tu yê bi sebirî û tu yê hadiî. Bes wextê tu kevtiye musîbetekê, dibînî mirovekê dî çêbû, dibînî tiştekê dî ji mirovî derkevt. Ev e eger çi ne ku heta we lê bêt û mirov dê çawa şêtin wa haleta jî de em bêjîn bêhna xwe fireketin û sayterê ser nefsa xwe ketin. Bawer ke ev e jî li dîf Rebbil Alemîn ka çend quweta sebrê daye mirovî. Yê hey sebira wî gelek e. Yanî bi xwe mufaceat ji bo çê dibin yê di gelekê dixem. Ser haleta re jî xwe ragirin yanî tu dê bêjî heçku musîbet neya wî. Heçku ew ya ya tê te taziya te. Meselen wekî jinka Ebû Telhê Ensarî Ummu Suleymê wextê biçîkekê wê mirî piştî hingê zelamê wê hatiye ve û gotiye gotê kes jî bû nebêjî îlla ez bû bêjim. Piştî hingê xwe bi çi ne îna derê wekî her car zad bû îna Piştî hingê xwe bi xemilan, ew di nav beyna jin û mêra de çêdibîtin, eynen nefsî sohbetê ya maşî bû. Piştî hinge şinîka bo rêka îqnaê hate zelamê xwe, got tu çi dibêjî heker qewmek hebit hindek mirov hebin tiştekî bidene findeka, piştî hinge ew bênê bêjinê banê eve yê me ye em dê rabîn bey, ma çêdibitin ew men'e ken? Gotî ne çênabît. Gotî pa fehtesîb îbneke yanî bi xwe bi xêr hesêb ke ev musîbeta hatî serê te sera kurê te yanî kurê te yê mirî. Eve sehke eve jinik ji bû panê jinik ya dil nazik e û eve kurê wê bû. Kurê wê bû sehkê sebira wê çend gelek bû. Vêca Ebû Telhe êciz bû gotî eve te gote min piştî min xwe hermandî. Vêca çû dev pêxemberî eleyhîsselatu wesselam. Sohbet bo kir û pêxemberî eleyhîsselatu wesselam duayê xêrê bo wî weledî kirin bo wî biçîkî ew ê di wê şevê de Rebbil Alemîn xuliqandî û piştî hingê biçîkek Xwedê Teala dayê wan ew biçîk da bire dev pêxemberî sallallahu eleyhî wesellem. Pêxemberî nav jî dana ser eleyhîsselatu wesselam navê wî kire Ebdullah. Piştî hingê nehiş eyalê wî hafizê Quranê bû. Wisa Rebbil Alemîn bereket êxiste şeva wan û da vê sebra vê jinikê li ser vê musîbeta mezin kêşayî ku musîbeta eyalî ye. Îca li vê rê yê heyn yanî sebra wan ya kêm e, yê heyn yê heyn sebra wan ya berfirehtir e, yê heyn hêşta zêdetir e. Çawa me gotî ewil car jî vê mirov nefsa xwe tedrîb det, tedrîb det ser sebrê. Wextê musîbet jî hat, mirov sehkete musîbetê ku ev e hediyeke ji def Rebbil Alemîn de ecrê mirovî pê mezin bibît. Û mirov di dinyayê jî negehît û mirov di xwe jî negehît ku mirov dê xalî bî tij hemî nexweşiya. Ev e sunneta Rebbil Alemîn e ku ev dinya her cihê nexweşiyê bît. Hema bîdayeta beşeriyetê Adem pêxember eleyhîsselatu wesselam mubtela bû bi heştê Rebbil Alemîn havête xar. Ew bi zurriyeta xwe ve vê gavê heta vê gavê sehkê zurriyeta wî ya li ser vî erdî jîtin. Heta vêca qiyamet rad bîtin û hindek dibine ehlê agirî û hindek dibine ehlê beheştê. Belê mamoste em behsê çawaniya sebrî bikeyn em bêjîn et îbadetî de yan li ser îbadetî mirov dê çawa bîtin? Bawer ke mesela îbadetî ya fere mirov yê bi sebr bitin ser îbadetî de bişêtin bi duristahî îbadetê xwe biket. Çiko îbadet jî me ewilî ka got et ku hewceyî hindê ye ku berî mirov îbadetî biket niyeta xwe durist ket. Yanî niyeteka xalis çi nivêj bitin, çi rojî bitin, çi sedeqeyek bîtin. Çi her îbadetekê hebitin niyeta xwe mirov durist biketin. Ev niyet duristkirina he jî îbarete ji hindê tu xalis vî îbadetî bo Rebbê xwe bike. Tu vî îbadetî paqij bikey ji rîbetiyê. Û ya dî jî ev e berî îbadetî. Û tu nav îbadetî de her vêt miroviyê bi sebir bît. Ev sebra hedê bi çi bît mirovê xafil nebit ji Rebbê xwe wextê vî îbadetî diket. Ya dî jî hindek adabê heyn vî îbadetî, hindek sunnetê heyn mirovê bi cih bînî. Ev vî îbadetî hema ne ji bela xwe veket. Hez ketin hema zîka xilas bibît. Li ber giran bibît. Yanî mirovî sebir li ser hindê hebîtin îbadetî wesa bi xuşû biketin. Biketin hec ku yê Rebbê xwe dibînît heke nebînît jî Rebbê wî yê wî dibînît. Ubudillâhe en te'budallahe keenneke terâhu fe in lem tekun terâhu fe innehu yerâk. Vêca heta ev tiştê te hemî bo mirovî peyda dibin têne ser dilê mirovî hinde sebir pê divêtin. Ya hey ji îbadet piştî mirov îbadetê xwe ketin ji îbadetê xilas bitin mirov vî îbadetî parêzî muhafazê li ser biket vî îbadetî betal neket. Dê bi çi betal bît? Dê vê betal bît tu rabî rîmetiyê pê bikey. Tu bi xwe bikeye sumet û tu bikeye şohret û pê baxivî û da xelkê bi te baxivît û da xel medhê te biketin û li erda dê bêjî min a ho kiriye û ho kiriye. An jî îbadet betal bi tu bi çi bi rêkeka dî jî meselen tu dê sedeqeyekê li gel êkî key. Xêrekê dê li gel key bo Xwedê. Piştî hingê dê rabî keye minet. La tubtilu sadaqatikum bil menni wel eza. Dê xêra xwe betal ket, dê kete minet li ser wî, hemî wexta dê li nav çava de, dê înte bîrê, dê li meclisa bêjî, dê eziyeta wî ket, dê hindek metalib hebin sera wê xêra wî li gel kirî. Heve wî sebir nekêşa. Nefsa wî wel wî kir, zext lê kir ku hemî wexta ev xêra wî kirî li ber çava bît, ber çava bît, bêhna xwe fireh nekir ku vî îbadetî bi xwe bihêlîtin, da roja qiyametê li ber sîbera vê sedeqê bîtin. Vêca aha wisa bêt mirov sebrê li ser îbadetî bi kêşitin da Rebbil Alemîn harî mirovî biket. Belê mamosta. Me behsê em bêjîn wî kesî kir dema dikevî de musîbekê musîbetekê de û sebrê bikêşî. Bes me behsê wextê ku dikevî de di musîbetê de û em bêjîn. Sebrê bikêşît, me behsê xêra wî nekir, em behsê xêra wî jî bikeyn ka ew çend bîte xudan xêr dema ev musîbete jê bîtin û herê sebrê bikêşît. Belê sebir hema Rebbil Alemîn ya gotî bi lefzeka yanî kurt û tijî delalat bû hey. Innema yuweffe sabirûne ecrehum bixeyrî hîsab. Ya dî jî webeşşirî sabirîn Rebbil Alemîn hema emrê pêxemberî kir mizgîniyê bide sallallahu aleyhi we sellem bide te ehlê sebrî. Heve delîl e li ser hindê ku xêrêt mezin yêt bi wan heyn. Hedîsêt pê heyn yêt Pêxemberî eleyhî selatu weselam ser sebrê, ser fedlê sebrê, hema sebra Pêxemberî eleyhî selatu weselam. Hendî meşeqqetek, heta Pêxemberê Xwedê eleyhî selatu weselam bêjtin nîne musîbetek, nexweşiyek bo bisilmanekî çê bibît. Çi xem bîtin. Xem li ser wî tiştê çûy. An jî yê bi xem bitin li ser tiştekê musteqbel ku bêt. An jî heta stiriyek çite di leşê wî re. Rebbil Alemîn îlla hindek guneha sera evê musîbetê dê ji vî kesî werînîtin û dê daqutîtin. Yanî ev musîbetê te bine sebebê paqijkirina beşerî. Musîbet bine sebebê hindê ku gunehêt mirovî sivik bibin û nedîre bine sebebê hindê hema gunehêt mirovî ji binî hema nemînin. Belê. Belê. Mamosta, mirovê bi sebir bîtin, tenê em bêjîn digel mirova yan jî mirovê bi sebir bîtin gel hemî mexloqê ku Rebbil Alemîn durist kirî. Bo her kes sebir ya am e ya berfireh e. Belê. Hema vê gavê mirov e yê nav heywaneta de û pezî û yê xwedan diketin û yanî vêtiyê bi sebir bit heta li gel wan jî. Çi teserrufê di xelet neke, çi xebera û tişta nebêjîtin, xwe bênteng neke, tu bêca birîn te xwarê û dan te xwe. An şûleka wî hema eslen cemadata jî, teamula li gel cemadata jî mirov yê bi sebir bît. Telefona mirovî ye, mobayla mirovî ye, xelelek Seyareye ku vê gavê ketiye ber dest. Belê, seyareye. Her etaleka diya hebitin tiştekê madî de yê ku mirov xidmetek bo mirovî pê tewfîr dibît, karebe Carekê av e, hindek sohbetê te wisa peyda bibin, vê mirov teamula mirovê bi sirmanê li gel bike. Teamuleka bi sebir, ya bênfireh, ne ya bi ecele. Pêxemberê Xwedê eleyhîsselatu wesselam bêjit, Et-teennî minallah wel-eceletu mineşşeytan. Teennî yanî mirov yê rehet bît, hade, dilê xwe şûlî bike, yê bênfireh bitil ser, ne yê bi lez bitin. Ev ji def Rebbil Alemîn e. Emma heke mirovê bi ecele bîtin, hemî tişt hema vê zî zî çê bin, ne li dîf tabietê Rebbil Alemîn li ser xulqiyet kirî an çê kirî, hingê ev e şeytan ya şûlê mirovî ji dê heziqin. Hin dirist jî naên. Li gele tişt tişt mirovî çin. Ew şûl mezbît jî naên. Ber hindê Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi we sellem dibêjît, Innallahe yuhibbu ehedekum iza amile amelen en yutqineh. Rebbil Alemîn heşeyekî ji we diket heker şûlekî biketin, Mezbît biket, binecih biket. Ew ê ecelê lê diketin, ew mezbît neçêt biketin. Ew şûl dê gelek xelel û dê qisîrî gelek lê hebin. Piştî hingê dê peşêman bit. Her dê şûla wî hin dirêj jî bît. Dê her hin jî dirêj bît. Çiku xelelê tê de bit. Careka dî lê bi zivrî te be. Bes ew ê ji bîdayetê can teamul li gel kirî, hingê şûlê wî dê mezbîttir bît. Belê. Mamosta em behsê Rojî û nivêj û xwendina Quranê çend we dikin em bêjîn we mirovî dikin ku mirov yê bi sebir û tehemil bîtin. Eger em bêjîn behsê nivêja bikeyn rojê em bêjîn pênc nivêjên ferz hene. Vê nivêjê bo nivêja dî çend dê we li mirovî ketin mirovê xudan îman ku yê bi sebir bîtin ji bilî xwendina Quranê û girtina rojê. Bawer ke ev tedrîbeka emelî ye û tedrîbeka nefsî ye û ya fîkrî ye. Mirov te elm te sebrê, mirov te elm te nîzamê, mirov te elm te hindê wextekê dî yê nî bi ser mirovî de hat. Mirov hemî wextayê muheye e bo hindê bi şêtin şûlekî biket. Panê hereke ye meselen nivêj, destnivêj şîştin e, hizirkirin e, gotina devî ye, rabûn û rîniştin e. Heker mirovî mukerrer hema ev şûlê her kir, mirov dê elm te herekê. Yê bi elm te herekê, Hereke li ber wî ya giran nabît. Ema ew bitin hema elm te xewê. Hemî wexta di bin ciha ve bît. Hindî mecalek hebitin hemayê dirêjkirî bî. Çi cuhdekê wesa serif neketin ne faydeyê li xwe biketin xeyrî xwe biketin. Evê hema her dil ser vê tembeliyê û vê keslaniyê rabîtin. Eve na elm te sebrê. Bes evê dî elm tî sebrê. Çunku emelê kirî. Pênc cara vê ca du rekaet û ya dî çar rekaet û ya dî sê rekaet û tijî rukû tê de û tijî sicde tê de û hizra wî li ser wextê wî. An jî Qur'anê yê dixwînitin, Qur'anê tijî behsê sabirayê tê de hey, ayetê heyn tê de dilê mirovî nerm dikin, ayetê heyn tê de dinyayê li ber mirovî welê dikin, qîmetê wê nîşa mirovî didet. Ayet qîmetê dinyayê nîşa te didet kanê çend e. Kanê çend e dê bi xwe jê girî, çendê dê jê berdey. Te çênabit te dinya pitir ji axretê bivêt. Heker axret û dinya ketine berêk, tu dê axretê jê girî, tu dinyayê jê nagirî, vca tu dê bi sebir kevî. Eve dê bite qenaet bû te, dê bite qaîde di nefsa te de. Rabbil Alemîn îtaba li wan kirî, bel tu'thirûne el-heyate ed-dunya. We pitir dinya divê tu ji axretê. Eve îtab e, lewm e. Gazinde ye Rabbil Alemîn ji wan diketin. Wel-axiretu xeyrun we ebqa. Axiret çêtir e û pitir dê mînî. Vca tetellu'a mirovî dê pitir bi wê heyata ebedî bît ew her û her. Mirov dê tirsî tu di wê heyatê de yê faşil bît. Feşela wê jî agir e. Û dê mirovî hêvî hebîtin mirovê nacih bît necaheta wê jî biheşt e û ew mala ew a Rebbil Alemîn bo ehlê teqwayê çêkirî. Ev hemî dibine sebebê hindê. Xaseten vêca rojî hema navê wê navê Remezanê şehrus sebr. Belê. Çiko sebr mirovî nebîtin eslan hema neşêt rojiyê bigirî. Tehemilê naket. Yanî bi xwe yê tu hindî ji nebitin dê tu hina xwe în hindî di hizra xwe tê de ket. Çiko heger tiştekî tu hizra xwe tê de bikey çendê bi sanahî jî bît Giran bît, zehmet kevîtin. Çiko nefsa te vê gavê tewettur dikeftê. Ka dê çawa şêm, çawa neşêm. Û heve giraniya nefsê wel te diketin ew tişt li ber te giran bît. Vêca ew ê rojiyê digirîtin. Eve elm te hindê çend saetê wextî xwe bide te paş, ji vexwarinê, ji xwarinê, ji wan tiştê dî ew ê Rabbil Alemîn heram kirîn. Eve jî dibite tedrîbeka emelî. Ve dibite sebebê hindê ku hindek nufûsê dî Yê bêne ava kirin ser esasê sebrê û teqwayê. Mamosta, pêgavê em em bêjîn vê pisyarê sebaret komalgehê me. Heger em biçîne nav komalgehê me de û em rojaneyê em bêjîn gelê ku du tên û çîn û îxtîlata hê bi hemî cûra. Boçî em gelek bêtehemil bûyne. Her tiştekê çê bîtin belku gelekê biçîk jî bîtin wekû cenabê te amaje pê kirî. Mirov resen dê tiştekê mezin ve wergirît. Belku yê biçîk jî bît mirov dê gelek hizira xwe dê daket heta mezin diketin li dev xwe bi xwe jî bikete musîbet bo hindekê di jî bikete musîbet. Eger çi ne? Bawer ke hindek afatê di nav beyna nav me de çêbûn êşin yê dilî. Belê. Ne ew êşê doktora. Belê. Ev hindek new'ê diyê êşane dibêjine afatul qulûb, emradul qulûb, fî qulûbihim meradun. Rabbil Alemîn ev behsê munafiqat ket. Vêca ji bilî munafiqat ji hindek afet yê tey nav me jî da. Ew afet bêt bêne mualece kirin, tew'iya xelkî bête kirin. Xetîb û xeyrê xetîba muhawelê bikin ku sivik bibin. Meselen afeta hesîdiyê ye. Êke pitirê heyî ev êdî dê rabit hesîdiyê pê bet. Bi wî dê nexweş bîtin. Ê baş henê Rabbil Alemîn yê dayê te şole je. Dê bo çi xwekujî wî haşte ne. Û ya dî jî bi vê hesîdiyê dê çi gehte te? Vîca wextê yekî hesîdî bi êkî bir dê hindê bi hêcet bitil gel wî. Hema lezma dê li ser girît. Başiyêt wî dê li def wî xirabî bin. Heve êk ji sebeb e. Ya dî jî viyan ewa Rabbil Alemîn ji me divêtin ku me li gel êk û du hebît. Ew jî ya new'ekê xelelê û sistahiyê û sivikiyê ketiye tê de. Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu wesselam bêjte la yu'minu ehadukum hetta yuhibbe li axîhî ma yuhibbu li nefsîhî. Keşwe îmana wî temam nabît îlla piştî welê têt ew tiştê bi xwe divêt bo biraya xwe jî bivêt. Belê eve yanî heker ev tiştê tosa careka dînî bineve piştî hindek xubar ketiye ser dê wed'ê me jî bedil bît. Belê. Mamosta birader bêjin wextê me hîç nema heker min dîmahîk peyv ji cenabê te ageh lê ba. Bawer ke hema ya me eve ye em emelekê wesa bikeyn em bizanîn ev emeleyê durist e û em inyetê xwe durist bikeyn bo Rebbê xwe her emelekê em bikeyn her îbadetekê em bikeyn axiret berî dinyayê li berê ber çavê me bît hizira me resîdekî bîtin bo me bête xezinkirin heta roja em muhtac dibîn bi gehînê û faydeyê jê bikeyn û bi keyfa me pê bêt aha ev esasê he di heyata me de hebîtin înşeallah heyateka dî dê em bey. Mamosta Mala Mihemed Seîd Navişkî zor zor sipas bo te ku tu mêvan bûyî ev rûket gel me te em mezin kirîn vê êvariya û saya pîroz. İnşallah Xwedê tewfîqa me hemiya bidet bo başiyê. İnşallah amîn zor sipas. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em gehiştine dîmahîka xeleka ev rûket ji bernamê heweye rojane êvara badînan. Heta em û hîn û xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin hemî rojê bine xêr û xweşî û bereket bin bi xwe direwe.